Ne mîna hemû zarokan û ne jî mîna salên berê ku li gund û warê xwe bûn. Zarokên Efrînê yên li herêma Şehba derbider in, cejna Qurbanê bi nîv şahî pîroz kirin. Zarokên ji heval û xizmên xwe dûr ketine bi hesret pîrozkirina cejnê li Efrînê tînin bîra xwe. Kamîlya Henan wiha hestên xwe tîne ziman. Em berê li Efrîn bîn, em diçîn malê kalkî xwe, em me îdiyê dibir, me şekir dibir, em diçîn me xwe re derdiket em û hevalê xwe va, me diçî îdiyê xwe bi giya re dike, em çiqas berê bi kêfxweş bîn. Dijmin jî li me herem hat. Zarokên derbider ku bi lîstikên hindik û sada di nava kampê de dilîzin, şahiya cejnê ji bo wan kêm maye. Em li Efrîn elabin me hebîn biskilêtê me hebî etelî hebî me diçî ser bêde me xwe re bi skembîlo dilîst. Nokul vi derê tiştî me tune ye. Em vi derê bes hundir de em tiştîn pir nalîzin. Di nava kêmderfetiya penabertiyê de zarokên derbider ji xwe re lîstokan diafirînin. Canyar jî zarokekî afirîner e, ew ji çend darikûtûrên neylon Firfirûkekê çêdike û li ber bê dixe. Em diçin xwe li digerîn, me sileh dikirîn. Em diçin meleyo. Ez avilê xwe em diçin meleyo me xwe li digerîn. Vi derê em dotine vi derê tiştek tune ye, silehek tune em bikirin. Em xwe li tera çêdikin me difirînin. Zarokên Efrînê bi temenê xwe yê çûk û hestên xwe yên taze hêviya wan ya cejnê vegera welêt e. Lê Mihemed Şêx Heyder ku bavê wî cangoriyê şerê Efrînê ye, hêviyeke wî cuda heye. Bî du sal ne em li vir ne, me îdê xwe vê re nekirî, em neçûn ser tirbê gênde û em lê me û wehîd jî me gênde bidiya û me gênde nedî û me îdê xwe li vir temam kir. Me kê îdê xwe û mezin li Efrîn bikira bes dest me neket. Û soyî tê jî ge em çûn Efrîn, ez ke em ser tirbê bavkê xwe. Eyd ya qiçka ye ango cejn ya zarokan e. Gotineke gelê Efrînê ye lê belê eyda zarokên Efrînê yên derbider kêm wate maye. Ku malbat ji hev berbelav bûne û ji çiyayê Kurmênc dûr ketine lê dîsa jî qiçkid Efrînê bi dilekî nîvşan û nîvşîn dilîzin û cejna xwe şên dikin. Newroz Reşo Dengê Emerîka, Şehba.